şeva Leyletül Kadri, şeva ku Kur'an-ı Kerim hatiye daxistin asmana dünyayı. Xwedê Teala dibêje ku şeva Leyletül Kadri neje hezar şevî ji hezar mehî bixêrtir e. Li cem Xwedê Teala em şeveke pir bi qîmet dijîn. Xwezî bi wan kesên ku qîmeta wê şevî zanin. Hûnî şeveka wisa bînin berçavên xelk û wê şevê hemû deriyên Xwedê de kirîbin. Vê şevê heger mimkûn be gerek em heya sibê zikrê Xwedê bikin, nimêjê bikin û qezayên nimêjên xwe bidin. Ji bo ku Xwedê ji me hez bike vê şevê gerek em her tiştî bikin. Gerek em jê bixwazin ku gunehên me efû bike. Şeva Leyletül Kadrê di navbera me û Xwedê de hereke wisa ku salê şerekê tê avakirin. Hemû gunehên we wekî guneh digihîjin wê derê, lê wekî gunehên efûkirî û wekîfêr vedigerin. Vê şeva Xwedê bi baldarî binifînin ve xwazin ku ji vê şevê wekî erdekî gihîştî de kevin.